Em ji xwe re van giyana didin hevdu. Giya sêvkê bi tebî elhal tebîa me di me kurmanca bi xwe. Em giya sêvkê didin hev, em zehtera berî didin hevdu, em gula didin hevdu, em merwendê didin hevdu. Ev giştik ji bo nexweşiyayê. Ji bo hemû nexweşiyê hene ji îltîhabata bigir, ji êlozata bigir, ji zekemê bigir. Merwend, vaya merwend êk me'da wî dêşê de hinekî hewl û hûr dikin û dixwin me'da wan pê baş dibe. Vaya zehtera berriyê ji zekemê re baş e, sînga mere mere jê aciz bibe jê ev ji wê re baş e. Ji ji kuxikê re baş e, kuxikê disekinîne. Ev jî giya sêvke em timî vê giya sêvkê din hev çi buhara tê wextê dibe buhar ev giya sêvke he jî ji bo wilo ye. Ew jî ji bo zekemê, ji bo sîngê, ji bo zarokayê. Ji mezinar jî dibe û ji zarokar jî dibe mere we dixwe. Ev jî gul in. Gul jî ji bo wilo dibe. Gul jî ji bo hemû tiştî ew jî kê wek van mere gulê hîron e. Mero wan jî tîne ec dike ew jî kê mero dikelîne ew jî ji vê nexweşiyê re yanî ji heba ji li dibêje serê mero dêşoyê herin heba bînin yan jî derziye dîklom li xwe dixin evana menfîeta van bêtir ji wan heban ha baş hebê îltîhabata rokê di du sê sibûekê yê mef'ûlê wan diri car dî dêşe ema vaya me wextê mistemir mere Rojê qedehekê ji zehter berî ve xwe, ji giyasêvkê ve xwe, ji gula ve xwe, ji merwendê evana çêtir in ji êmê. Evaya jî ji îltîhabata re ye ji giyakê darçînê, kemûnê, kizberayê, gijnîjê ev jî ji îltîhabatê pîrek ê ji nêr bilaxez jêr giştikê ji îltîhabata gişa re baş e, ji sikerî re baş e. Vaya sikerî jî dadixe dinezimînê yanî bedêla hebayek bixwaze timî wê rojê bixwe ew jî wê disekinînê. Û ev jî quruncok in ev jî wek stiriyan li çolê çêdibin ev jî mere tînê dibe buhar va çolê çêdibe ew jî ji bo sîngê baş e. Mere sînga mere wilo can bîna mere teng dibe sînga mere şewite dî dibe kolesterol heye şihûmat heye vana. Evaya ji wê re baş e. Ew ji me re carê qedehekê çêdike. Êw çêke ew ê vedixwe. Û evaya jî yanê henne ye. Leşmanya heye. Leşmanya hebit Heleb. Hinek ji vê hennê. Pêşikê leymûnê bila leymûnê diaqimînin û bi hennê nerm dikin. Ez ê ji we re ana nerm bikim jî çêdibe. Ev jî wilo nerm dikin. Pêşî bikun hebit hele vayê wê evê ya holo leymunê hinkî lêkin. Pêş baş de eqimînin û ev jî cê hebê yê wê rajin vê hinê. Wê ah wilo hinaya wê hebê dikuje bedêla derziya wê hebê dikuje. Wê girê din sibê sibê jî rajinê yekê dilêkin hine jî vayî vaya hebit heleb dikujiye bedêla derziya. Ji hima me bîr birî ji ber ca me çêdikir pîrkê me çêdikirin ev giyakana didan hevdû digot ev derman in. Em ji wan elimîn dibi buhar Em ji kê dirin wan didin hev û em tînin yanî vaya ji dermana ji heba ji vana gişa çêtir ew dibê misekin e vaya bilaks vaya ev îlac rehetbûn e yek vana berdewam bike û vexwe ev vaya yek pê rehet dibe. Şewil de em jî vana tînin û bilexes jin ji van tişta hez dike. Tebîa jinê ji giyaka hez dike tînê ji ber ji zarokê xwe re wê giya dibi ziftan zekem tê cemed tê ew carê wê giya sêvkê çêke zehter çêdike ê gula çêdike ji wan re dikelînê ji bo zaroka jin li van tiştana dibi xwedî van jinê ji ber ev jinê ev tişt keşifandiye jin li van tiştana dibi xwedî ev derman jinê ev derman derxistiye jin van tişta çêdike yani. Xwezîn vegeriyana wek berê me her tiştê xwe ji derzî û dermana û ji xwe vî diklomê xelkê diklon derzî li wan dikevin yanî heya pê dimirin jî li van giyakê xwe vegerin vî giyakê tebîî ê xwezayî vegerin vana bixwin çêtir e ji hemû derziya û hemû heba. Hemû xwarinê me û giyakê me berê giş ê çolê wê tebîî bûn. Ana giş bûne kîmawî. Yanî heya em li ber diçûn ber berxika me ew giyakê genim ê ceh nîsk ew pincaraya me giş dixwar. Ew pincarana giş derman in ya. Bi çend newa pincarê çolê derdiket qinê ber hebû, sirî zerka tehl hebû, aşêrîn hebû, kereng hebûn, pelê tirşokê hebûn, pelê kurdeşkê hebûn. Bedêla vana van pelana gişa çê dikin. Tenê ê reza hebûn êk rezî heba wekî dev giş tune bûn merov giş xwe devê çema tanî me ev dipêçan me ev dixwarin. Pincar dibû buhar heya xelas dibû me ev dixwarin. Ya vana giş tebîî bû. Ji ser bê ceh ceh ber berxika bû ceh bê çilo heywan boyî cehî û genimî çê dibin ewaya jî derman ma ana ceh ne derman e. Ferza em naxwin heya derman jî ji gurçika re heya ji gurçika re dermanê dihêle remil here. Evaya ji gurçika re derman dihêle remil here. Ama alemê me berî da me serê me re dêşe em dibin textora fi'len em dirin textora em bê hew te te pênc hezarê miayinê da û te paza jî de derman kirî em em rehet dibin. Hala û hal em rehet nabin jî. Yanî rehetbûn di gihakê çolê de di vî tebîa dermanê tebîî dibêtir jî menfîeta wê heye jî ê dinya de.